Mu'temerê wextê sobî ew dî destese kirî ne bû nexweşî. Yani qiyada partî hingî hingî evet muteqadim. 79 xir bû lê Samî veçûn. Vêca hingî wan kêne du ew dî ma digot ew racî ew digot me yani navekî dî digot me gotî hing ev talebûş ku melebûş ke îno îna bora bedê çi ken ma biçin. Vêca li vê ew dî ewan Buhro pitir xwe digel ew dî hikmetê jî bû hikmet pitir dema wa kir. Wekî desteseriyekê quwat û ew dî buhro pitir hingî li Îranê hebûn gêt me xir mane li vêrê pêş me gihê me. Yani qiyada tinê çi bû Îranê. Îno çiyon saytarê sahib kin. Heke îhtîmala ew pêşmergehê Sohêd li Kurdistanê li Îranê bû do gelek nexweş bî. Do xîn re bî teqrîben. Çimkî ew ser xwe qebîl nedikir, we jî qebîl nedikir. Do gelek nexweş bît. Ew bû wezîyet nexweş bû navbeyna Iraq û Îranê. Wê fetê de navbeyna we Demokrat û Îranê jî gelek nexweş bû. Ew bijin em bûyne gîske sedeqê. Em em derbeder bûyn û ore bûyn carek wetî hind çûn bo Sûriye hevalê me hind çûne Ewropa. Em hindek jî hatîn me xwe teslîm kir. Yani eglebeta we jî çûn bo rexê ew diyê êketiye. Bes rastî gelek ew diyo me kir êketiye hingî Sedeştê bûn û li Qosima Reşê jî ew ev mewqeekî Portiyolê bû meqerê ew diyê Alê Abdullah Hesên Bapîr wêrê bû em em jî pirex ve bûn. Wê fetrê Ewan bihra pitir xwe ew ê di hikmetê ve girêda û ceyş hate wêrê û ew mazbît bûn co wêrê em ne. Yani her me mewqifê tenazulê wergirt. Her rehmetî şehîd Forest dibêjit ebed kes nehavêne û ne ew diken û bila muşkîle çênebin û em jî mecmûe ku yani ew diyo bûn. Dî kodir bûn em pêşmerge hebûn. Daha bijin bes hema waz'ê xwe nelivêne û nehavêne û bes çi çênebît. Paşê ew bû hota şêlon navbeyna û demokratê bû lêkdan û şer nexweş jî em mecbûr ji fêrê hatîn. Em hatîn ev ez em hatîn ev şino. Em hatîn ev şino du sê roje ku waz'a daxilî da nexweş bû. Ew qedirê camêra hingî bû me digirt Me nezanî ku kîşke pêşmerge kîşke muwatin yani hemî Kurd bes şevê îhtîmala museleh bûn camêra proje sîleh datna. Yani hemî demokratê zapt kiribû xir Rizayê û heta tê Sedeştê Nexeda û menteqa û Muhabat û ev menteqa xir destê demokrata Îranê de. Ê pa em neşên cayek em çîne nufo do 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 nexweş bît. Horbêne vîle jî her nexweş bû me me vêk nekir. İhana dikir û ez'ac dikir. Qesa hani hema sur û sot got hema. Em mecbûr bûn hingî me xwe teslîm kir. Ew bû Hizbi Şe'b teşkîl bû piştîngî me vêrê cayek dî sal me kire ve bû. İada tanzîm û ava kire ve bû. Miqarêd me li vêre nebûn bû rexê bolîsonê vekirin. Bendê şerek çêbû şerekê ew dî ew tamşî nekir û menteqe ku Rizoyê em bênê Guştorgoy bi kevî de bin binê Rizoyê bi rex bendê ve. Li wêrê jî şerekê mezin çêbû. Welhasil manê ceyş gel bû debaba bûn û teyare jî li hinda serî bûn. Hemî re xwe ve dema bû. Ew berî debaba ketin û hasil bendê stand û Rizoyê stand û ev mendeqê ew dî kirin hatine zêwe zêwe bi xwe da nebûn dizê bûn. Diza Îranê. Yo bi rex zêwe ve. Wêrê jî ji stand heta hatine serî bû Pîranşehr û Şino û ev menteqa bîlay poqiş kirin. Çûne rexê dî. Bû rexê Nexede û Mihabat û vê menteqê jî hatin. Li wêrê yanî bes hema me got bijin me berê xwe da filmê. Exbar jî wekî ew ê nebûn. Hema her êzgê wa bû. Me hû kire me hû kire. Me barî pê nebû. Bi ca wextê xelk hatin dibêjin wellahî we bilhê ev kel filan adî. Yani nexweşiyet nexweş çêbûn. Jinê ket kuştîn, zaya biçî ket kuştîn ev dibêjin. Yani wexta hate guhêt me gotî bi Xwedê Hemîd Sindî gotî ew ê dî zikê biçîk dan dalan kira gotî teşkêt kafira jî haya kafirin. Got pasdarekî xulê da gotî tu çawa dike ev şe'bê min in. Ew miletê min ew Îranî ne tu Iraqî. Ev ê ez qebîl nakim. Bû minaqişa wê dî wela pêşmerge li wêrê seheb ke hêla hîviya ceyşê be. Û camêrê we jî hema xwe bêdeng kir, şer nekir. Piştîngê ew hatin bû Mihabat û heta hatin bû Sedeştê û ev dijî rexê Pîranşehra çûn xane re. Heta menteqa Qasim Araşê ev rexe girtîn. Wêrê ve em hatin me xwe teslîm kir me nezan ku çi evdî bû. Hizbi Şe'b teşkîl bû piştîngî. Çiya gotî em ha zivirîn çûn bû em sê sal mayîn el vêrê. Menteqê wextê şikestîn bi hropitê ponê çûna menteqa Sedeştê wêrê êketî lê bû partî neşa biçite wêrê. A menteqa me zanî ya zapta. Çimkî heval ev dêt me çûn. Rehmetî Şehîd Foris çûbû. Hevalekê me bi xwe gel çûbû yê Omêdî. Gotê em çûne defa gelek ecizin wisa û Mam Celal jî neşit mesela mubaşir ew ê biket be Îranê. Bes wekû muhafzayê birin îna nav xwe da û hatin. Hema li meqerê tu ew kincî bûn. Mam Celalî zapt kirin heke manê çûn hema li Sedeştê birê ve rastandin. Neşon biçin. Eglebet menteqa Sedeştê û Ez nizam navê ya dî bi navekê dî digotê. Wekî me xwe mawat bû nizam rexekê ev diyeke wisa bû. Bîra min nehê tê bizabit Xwedê ekile. Bes wêrê yanî qiyada Demokrata Îranê hemî çû wêrê nik Mam Celalî. Gelek pêşmerge jî şehîd bû li her du cîna. Yani ev duyê diguhezî gel me bûn her du çûn min min gelek hîvî jî lê kir navê Ebdilxaliq bû. Yani gelek me xwe gelek diviyo bes çû nezivirî ve. Got wala şehîd bû. û me nezanî kal kîrê şehîd bû kîrê ew dî bûn tamê jî me nedît koçelê. Seydayê Tayîb bû Tayîb Abdullah Şehwan. İsmail bû me digotê Azad Amedî. Celal İbrahim Xelîl bû Celal. Û Ebdilezîz me digotê Bopîr. Ev me master bûn yanî me hesabekê wekî em ew dê to bûn. Biçîkê wan. Yani ha destê we ser serê me bû. We nedikir em çilo ve biçîn. Em zapt kiribûn. Heta hotîne bê yanî wextekî ro niwê yani me sonî em gozikî ne medresekî bi rex gundî ve. Kok Mesûd hot gotî em hez dikin hinek biçine menteqê û û hemû eva dewr dewrê hewa kodirê di menteqê û dê ew dê Seydê Tayîpon nehatin ew Celal hemû rastî Celalî binê re qedek gotê elbet ez naçime fêrê. Ew dizanî manê mesîrê we dê bîte çi piştî hingî. Xwedê heyamekî Ewan zat bû me ew dît kir piştîngî ew bi qet'e kir ne bextê ew dî bî înşiqaqê piştîngî zat me qet'e kir bû bixarine gundekî. Şima em hatîne nik oxayek li wê. Em mayne li wê rê we nekir zêwe bîn. Yani bi hend berbê me tan kirin mecbûr bûn me me xwe teslîm kir. Erê wala. Heta hez heta 82 83 bû ev ma ewêdiye bû. Piştî Hizbi Şe'b teşkîl bî û ewêdî bîne ve em kulvêrê Enfal çêbîn em ca çû def Îranê miqarê miqar bû me vekin û ev dewre gel vekirin. Dewra tezbîdê ya rastî bihara pitirî ev bû ya şirînqê keke xwedê nege marî tiştek mirî ve de şirînqê bi xwe danî. Yodî de dermanê sivik bûn li fofa û ev tişteke birîdar bin hemû zî bi xwe girê day. Derman ke girê day. Ev tişte me hebûn. Dîfro ew dî bû me hat. Danê û di dewrek vekir yo şeş heyvî yo kodir ku em baştir bihêne tesqîf kirin. Yê Hizbi Şe'b. Gelek bûn. 50 60 talebe bûn. Li miqarên wê bico bû me gelek totin. Her êkî Emîn Êzidî bû. Her êkî ew dî bû me eva şerh dikir Bedîl Sewrî. Rauf Okreyî tot Xwedê jê razî bît şehîd Rauf Okreyî bû me iqtisad siyasî digot. Yani wextê bû dersayî me nazanî ku dê kengî bide dersayî. Du saet hat bû xwe. Yoş xwe me bê nîv saetê te xwe bît. Yani hind yê qewî bû û zewqa me lê bû. Yani berê me lê bû ku çi dibêjit. Gelekî xweş bû. Bes maalesef yani nema yani. Em gelek pê muteesif bûn. Raufî. Yanî mixabiniyet mirovê tosa bihêne şehîd kirin. Mirov gelek biêciz bît. Yanî xuda bêjî poçeke ji leşê min vekir. Wisa ez pey ew dî bû. Miroveke miseqef û yê Yehudi. Wextê betang bûn Cemaetê Demokrata Îranê tanzî bû wan li ew diyê Pîranşehir. Gotî di hevbeyna hedûdî Rebîê nîşa heve de me tensîqa gel heye em şên gel baxivîn. Dibînî eve dê çin xwe teslîm ew dikin çine malê dixwe. Welhas camêra em kîne Land Cruiser xwe da înoyna Hacı Emran. Înoyna Hacı Emran Rebîê nîşa me de em hatîne wêrê welat camêra ew jî hatin Ereb bûn gel me axiftin û hatine destê me. Kîrê ne omêdiye. Gute la de beyna ev diye. Em îno ne diyano. Diyano wêrê kitabek ma çêkir bû Erbîle, Erbîle çêk çêkir bû Duhukê, Duhukê çêkir bû Omêdiye. Yani Omêdiye di ser rojeka got em her nem piştîngî coba me firêke. Em hot çûyn teahedek ser me çêkir. Got hink no çêbî biçine Ûrisdî û û ziyareta doyî çênabît hink bikin û bêy me. Her wextek çunke tiştek bê dibêjine me. Rêk li ber me tang kirin. Piştî hingî fedekê wila me xwe bêdeng kir mal ve û ew dî hema me de şûlî kir. Bobê min qesab bû hema me min şûl kir heyemekî. Em dibî em du sala moyn, du sala gelek salekê du em moyn. Me tehemil kir. Wala rehmetî Şehîd Siyabend hat gotî ew ê dît me dê çine bolîsanê me meqar û ev şûle. Hema xwe ragirin heçê bişêt. Em carek gotî hindek hema man mala li Umêdê du şiwana bûne mamosta. Cemîl Mihemed û Seydê Mehmîd. Ew man nehatine ve em carek gotî revîne ve. Hadi em verê hep rêko berê gorê çûyna kofyo. Naqta komel ew me got Nizanim navê ne kofyo bû. Xwedê bîro min nehête meqar navê me ew dî Dilêr Ehmed wêrê bû. Em çûne wî meqarî meqarekê evê dî bû jî yê olay şoreş bû. Gote olay şeş bûn. Olay şoreş jî li def me bû wêrê. Gundê Seyîda bû. Miqabil rêzan kevite rexê dî. Kuleko bû miqerê kuleko efû. Em çîne wêrê li wêrê heyvekê dua amoyn piştîngî Dilêr Ehmedî gulloz me mefrezek gotî biçîte bolîsonê da ew jî teqrîben hendek dî dêj Îranê hîn dê bina 50 60 neferek dê miqerek ne. Em jî çûyn bi rêko Sirîço belemekê ew diyekî bû ser ovê. Em dabos kirîn Çûne rexê dî sirî ço wê ran bîne bolîsonê. Deşta Herîrê ran bî. Pun bêtosê ran bî. Em çûne bolîsonê min qer li wêrê me dano. Gelek qedê me girt êketiyê rastî. Yanî gotî hin kokilek wekû gîzekê şikînin kokil ji nav derkey gotî hin ew kokil ji nav portî derketî dikeve. Yanî cumêro qedê me digirt. Me jî çi teqsîrî nedikir yanî nisbet wan û Em pêk ve bûn wekî bira. Cewlê jî gotî ev e gel me hatin û yanî rêk nîşa me da û heta çûne kuyê Sinceq. Xwe bi mendeqeyê dê bolîsanê gund bû gund. Heta kuyê Sinceq û dibirîn totîne bolîsanê. Bes bêtote ra em neçim. Cin dibêjin hema bi rexê bêtote enwer bêtoteyê lê ew ew ê diye coş e yê ew ê diye mefreze derdikevin. Hişyarî xwe bin. Bi wî loy neçin. Ca hem hexlebet dûla simoqê lê re totîne. Dûla Simaqolî re û çûn bû deşta Herîrê û kuê Sincaq û yanî ne Ef û ne Herîrê ev wekî deşta Hewlêrê bû. Gund bû gund heta em çûyne kuye û cehel todîne de. Xwe kuyê Sincaqê ceyş de bû bes gund pirax bû hebûn. Ceyşê Iraqê wesa netot ew ê. Piştî inge bû em hatîne heta zivirîne ew diyê bolîsanê got wila diçine Behdîna. Min qerê dive bîn û partî û ew diyê pêk hatîn û cephê cûtê teşkîl kirî û hem yê dibîne êk û de bo bû ser xêrê elhemdîllah. Em hatîne vêre menteqê em Enfal çêbû 88. Ca got em çûn bû Îranê. Îranê jî meqeret xwe me her dane me meqerek Rizayê bû, êk li Zêwa bû, êk Niwê bû. Niqtayek me hebû li evê diyo Zêwa, heke meqerê dirês nebû. Li wê piştî Enfalê ma ekseran mefreze teşkîl bûn. Em 15 nefer 15 nefer em dê çîn hindekê dihêne bedela me. Em hatin tersê gel rastî Hizba Şuî jî hat bûn. Em gel Hizba Şuî û yê partî jî hat bûn. Hingî ev dî bû Zeîm Elî û Şikrî Nêrweyî û eva jî hatin. Ew tiştê em tîj bûn henî hemî go asteng bû me çêd bûn. Mesela duhên bû menteqê te hemî lil adekî On ew dî cenderme hatine berhîka me. On rexekî ro ceyşa Iraqê hat, on qesfek li vê menteqê kir. Yani me dizanî tehlîke ku hey bes me nezanî ku çîş ew dê wet ketin. Yani gelek car em hatîn em tuhîne şemzîno cagê de pişt pişt zivrîn çi nefe ew dê hidûdî. Yani ev ew dê nexweş tot nerêko me. Vê dimahîkê seryeşîn wextê me qerêd me vebîn ew ew jî hebûn. Bes porostî bes me silav bû yani em nedirêjine xwe rê gelek. E. Hema me fezê tu soza keserek hel bûn hema silav bû da nîv saete gerînin û ew rêka xwe ew da rexekî ve çin em rexekî ve. E husa bû. Me em neşin çi eleqe tê dostan be Tirkî jî û ji ber Portiyo jî. Çek pornobeyne we nexweş bû. Gîndek cemaetê tu beza bûn bi ser êketiyê venan. Yani bi ser PKK venan. Û bi me nazanî konê Tirko girtin. Çimkî gelek hevalê me jî wisa beza bûn. Heta nû ê tirwanê jî me hebû navê Ehmed bû. Beza bû heta nû bêşer bişîn ço. Bi me nazanî ko ew dî kê girt, ceyşa Iraqê girt, ceyşa Tirkî girt, çeta girt. Hemî new'et ew dî hebûn xwedê. Mefreze bi xwedê totin xwe totine şîva rezo. Em gelek cot çûne be ew totine be eme ez em serêk de hel bûn. Heta axir roj ceyşê teqedim înoy her gu dê şerî keyn. Her gu dê şerî keyn me xwe yanî me xwe hozir kiribû em dohîne van ser evo vîloyê rexê berwariyo be. Ew dê mantaqa potiyo do ev Rabia hene ew dî. Ala ser dê mantaqa ro keyn û Rabia ro keyn û hemû dê dibîta cephe. Heta axir roj. Piştî hingî em ew dî bûn got wala ev vêrê kîmya le dewre hekîm le kire hemle ku îlamî û tirs û ew dê kete nav alemê de hind derbas bûn hind man. Hema berê gorî ummo neşon. Gelek de ev gundê Sipnayê derbas bûn. Wekî Birêmzila û ew diya yê dijî man li berê gorê. Heta ceyş hatî bû hemî girtin û zalamê te cida kirin birin. Wekû me melumat heyî 93 zalamê hemû gîziya birin behze kirin. Em jî li vê rexê berwa çûn rastî em hatîn heta xirabe û menteqa kîmyayî lê de bû dorûpa reş bûbû. Bêhna me kurd bû. Ceng û bena vî gotî bi xwedê ev e kîmyayî li wadayî ev e elametê tu wê ne. Em caya goyê zivrîn xwe hatîn ev serê ew diya bin kê ro em çûne bena vê kurk û bena vê wala çû le menteqa. Em neşim çîn bo rexê dîm bo rexê leqê wê ve. Vîlo jî çû le her çi gundê teynê bes paz û heywanê lê û û gelek û sifre wê done. Xwedê hindek û şîşê to çoyê tê de bû. Yani me ev manzara dîtin gelek em pê nexweş bûn. Xwedê wê em hatîn erdekî hoş û kerek wesf şilît gol hefkê şidiyoy. Hema ho dê xendiqê. Me hebûn hevolek navê dilbirîn bûye zêwe ye. Wala geheşte zî şilît birî. Bada bêhna wî wasa xwe. Ma got here bi xwedê te bi xwe hece kir. Wasa ew diyo. Em hodîn me dirxê dirginî jî dît. Me bir heta sewa bêhndê hatîne vî tal'ê hêtî tê neserket. Hindî em hodê feqîrî bêhna wî kurd bû gotî hema herin ez dê mîn me li vêrê. Me ew jî hêlo li wêrê feqîrî. Em hatîn ew ser dîmenê wê kiçikê helbûn. Hey manzerî ew jî gelek nexweş bûbû me. Kiço Seyd Ehmedî bû Sey yê Omêdî bû mala Seyd Şokirî. Mam Celal yanî me dît tarîxê xirê yanî bû me oşkiro bû bû xelkekî jî oşkiro bû bû dinyayê xirê jî oşkiro bû ku qaîdekê netewiye. Yanî heş beledê xwe diket. Ne ne hoşa ne molê dinyayê girtiye ne dizî girtiye ne şûlekayî dikiriye bes miletê xwe yê girtî. Xelkê derve jî Bo hindê divêt ku kêr miletê xwe têtin. Ereba jî ji be hindê divêt ku kêr miletê xwe têtin. Xwedê wekîle yanî wesfo bo xelkê hatiye nivîsîn û bo me jî. Yanî em muteessifîn pê çûna wî. Mixabin yanî hêşta zî bû. Yanî daîmen min heku min berê xwe dadê wisa û nivîsînê tî û ewê diyê wî hemî gava yê gel xelkî bû, gel cemahîrî bû. Xwe vedanet kir cemahîrî. Gel gel hemî kadir û pêşmerga yanî însanekî adî bû. Xwe nedatina berpirs û an filan û an bêhvan ev şûlet gel nebûn. Ji maalesef me hind nedîtiye Mam Celal. Yani em hel omidiyê bes bû yani mam bu alemekê bu dünya xire diyar bû ku qaîdekê netewiye. Yani yê tosa gelek kêm in. Me اتصال Mela Mihsinî kir. Ebu Doheyn ez bi biraderekê xwe bû navê Silêman e. Min jê dirêst. Ebu nexweşî çêbû. Hema zî gotî nemihing dîtîne ne hewa ez dîtî me xwe bêdeng kin. Çi mesele gotî bi xwedê nexweş bû. Ez pêdê rabûn gotî wala min qerê ev dî kir. Wah baba beçe. Çûne ser komîte û medya û min qerê wa ev dî kir. Ek şona yani du birêd min li wêrê bûn hatine ve got wala sîlehê me eşma got tamam jî hatine ve. Ehmedê birê min bû wê yekê dî. Ezet. Pisbombet min. Bes êk şona bir teqrîben tezîb da gelek êşand bûn beyar. Nukeyê biye partî. Yani piştî vê tezîbê vê ew dî xirê yê çû biye partî jî sehala re. Bes pa rastî gelek ew dî dikir. Em jî Muhammed vê mewqifê de em çûyîn me milk hebû û biya giraniyeke mezin. Teqrîben du sala ez mayne milkî ve du sê sala wala. Mayne milkî ve hema me milk çinki me mayê xwe çi nekir me xwe bêdeng kir. Kesê jî behsê me nekir. Heta zivistanekê em hatîne be em bila vî gotî hosa yê dî gotî hosa no min gihan de seferî rehmetî sefer Ehmed Mihemed gotî hal û xezebe ne gotî hema were def min. Heçê got dibêj me yê digel min. Di tivengekê de mefte hema digel min be. Min jî gotê baş e. Wisa ez bê ew dî em mihafeze bin heta noto noto heşt noto nehê ew bû. Ew jî cobêrî hota vîloy mama min jî tivengoy ew dî kir. Min dovê ez rêjme xwe mal. Heta 2003 2003 me bû min qerba bûn. Me ew dî kir اتصال kir gel cemaetê Esmetê, Esmetê Emînî. Esmet Emîn wisa gotî tê xwe bigirin van du du sê heyvek jî. Ew bû caya gotî em rîş nefxorê heta 2009. 5 2006 şinî ez çûm. Melbend vekir. Konya mala em ez çûme melbendî min tewam kir. Gel def Seyda Elî. Sê sala çora min dewam li wêrê kirî piştîngî bûm teqaet çêkirî û pêşmergê dêrîn ez rîştî me xwe ilmû. Yani koresatet mezin yê bi serê miletî înan. Yani miletê biriye sifrê. Van şerê biro ku ji careke dî rabiye bi serê pê dixwe. Cîlekê diyê hatî meselen ev ê çûnê. Em ê dibînîn yê çi dikin. Maaşan radin eva şûla nakin eva eva hemî herba nefsiye gel xelkî dikin. Xedemat û tiştê hosa ka çi dikin bo xelkî. Gelek kêm in. Ev jî herbeke nefsiye gel şe'bî dikin. Bes bilonê ku do berê xwe deyne ku heta dimahîkê dê dê zanîn ku ne ku dê çi lê hêt ev şoreş e. Heke nûke şoreşeke rewşenbîriya hey yo yo çêd bit inşallah dê qezayê li ser kin. Milet gihîte hedefa xwe. Xwedê me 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 nedizanî yanî ev tiştê wa bû me nivîsî gelek curo Kodirê tu wisa me minaqişê de bêjin xwedê heke em çîne ve heke me sêvek hebît. Dikeyne çarke. Yanî bû mîsal axiftina Tahir Hilûrî ya li pêş çavê min berê gorê li gundekî. Me wisa minaqişe ku gotî heger Xwedê hez ket em çûne ve Kurdistan azad bû. Me sêvek hebî dikeyne çarke. Poşî poşî pirtek jî jê veneke em axir bixwe rak. Yanî çi çi kiriye? Ez nûke pêşbergê dêrîn me heta nuh elhamdülillah hema maaş ê ketiyê bûm derê xistiye.